Belê, li ser birêveçûna hilbijartinên serokatiya rejîma Sûriyê radiwestin ku îro li dervî Sûriyê li çend welatekî herêmî herêmî û Ewropî proseya dengdanê li ser hilbijartinên serokatiyê dest pê kir. Li hember de jî çend welatekî Ewropî red kirin, qedexe kirin ku li ser xaka wê proseya dengdanê birêve biçe. Bila ez yek ji wan welatan welatê Lubnanê ye. Bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe Mistefa Şêxo Çalakvan gotûbêj bikim, bizanibin li Lubnanê hurgulên proseya dengdanê çawa bûn, ser hurguliyên proseya dengdanê bisekin bêhtir ronahiyê bixe ser birêz Mistefa hevdema te baş be. Eger tu destpêke di ronahiyê bixe ser hurguliyên proseya dengdanê li ser hilbijartinên serokatiya rejîma Sûriyê ku îro dest pê kir bi taybetî ku rêgirî li proseyê hat kirin û meşek piştgir jî hat encamdan ji alî alîgirên rejîmê. Eger tu tefasîla bidime kerem bike. Belê şeva Ser çava. Vanê hêja re mamosteyê hêja. Belê Lubnanê hikûmeta Lubnanê ji destpêkê de li krîza Sûriyê neî bi nefs bir. Yanê got em neî bi nefs tedexulê şiûna Sûriyê nakin û em ti ewê me jê tune. Lê mixabin ket yanê ket krîza Sûriyê û belkî xuyayê çi dibe û çi nabe. Di vê dema paşin de wa axiftina agirî a Semîr Caca gotî ger ge ez ey li Sûrî ger ekê herê hilbijartinê girîng e vegere welatê xwe ji ber ku ger wîn dibêne em ji ber welat ji ber rejîmê revîne em ji ber çekar tomba û beramîlê mutefecîrat em revîne û ew jî hilbijartinê mane tu wîn bi aman ne vegerin ser axa xwe ew jî taban ew şerî yanî dûgras yanî Gava tu dibêje ez ji sopa revî me, ji lêdanê revî me, ji kuştinê revî me û li cihê rejîmê ji tiştine vekir. Ma çima tu venagere? Lê red kir wî ama hab ew mesûlê Demokrat Erebê te Hizb Demokrat Erebê wî ama hab ew jî dirêzin. Wan jî got ku Semîr Caca ne ji mafê wî ew kuştîran derîne ji vir yan dernexî. Ev diho bû yanî ev Ragihandinê de ev Yani gor axaftina te piştî ku Semîr Caca ev gotin got em bêjin rêgirî hate kirin? Belê belê ev ev yek jê bû yani taban milet jî gava got daketine şeqama yani dest pê kirin conê da nahir kelb nefeq nahir kelb heta zox yesuan melek sehet sasîn li eşrefiyê nîviya Lubnanê de Beyrûtê de li Dubayî. Ev na û li Tarablusê jî dest pê kir. Ev yek jî sedem bûn yanî hemî ketayê bûn dibêjin ew dibêjin 15 hezarî me mabînê kuştî û mefqûdîn heya niha cem rejîma Sûriyê ne. Çima min behsa wê nakin û hatine di hundirê me de jî wîn hilbijartinê çêdikin. Taban ew xet yanî şaşbûn bû û gava tu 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 sûretwîneyên Serokê Sûriyê tu radikê, ala wan radikê, yani nokî îstîfzazê bû yani. Ew jî qebûl nekirin. Ew da ketin şara û tade li seyara û otomobîla kirin, seyara şikandin û û li hinek tade kirin. Yani mesela yek tê da mir, Muhsin Salih El Ahmed tewelud 67 e, dayîna wî 67. Ew di bin dîçê vanê de, salonê de ew bi xwe mir yani. Lê birin mesteşfa Şitora Tehqîq kirin û sebze dem bi lêdanê hatiye kuştin yan bi sebha qelbî yan bi sekta qelbî. Baş em ê bên li ser karvedana hikûmeta Lubnanê bisekinin. Bi rastî dengê te gelekî ne zelal e, bi zelalî nagihêjime. Bes xwazim bizanibim piştî ku ev gurjî dirûst bû, karvedana hikûmeta Lubnanê çi bû birêz Mistefa? Hikûmeta Lubnanê da ketin asayîşê wê û serbazên wê eskerê wan da ketin çareyê ger qedexe bikin. Şer di mabîna di navbera ew nixa kirin siwar yan siwar gotin em siwar in. Gotin û mabîna Sûriya yani ê herin hejbartinê nexasin têkçûn pê de bibe yani lêdan çê de bibe yan şer were berdewam kirin. Ew tade ne li Sûriya kirin û ne tade li gelê Libnanê kirin. Ew sekinîn bes xwastin ino çi çê nebe yani em bi rastî bêjin ev heqîqet wilo bû yani. A niha jî di vê demê de niha niha gava em cem dikin Libnanî li ser rêka otostrade bal me nêzîkî Tarablus sekinîne li vegerîna ê çûnê hilbijartinê gel yan taban em bi hêvîn çi çê nebe bêrin derbaz nebe vegerin ino dîsa makînê wan bişkînin yan tedel wan bikin a niha dîsa li wir sekinîne. Baş yanî proseya dengdanê heta niha berdewam e wê kengî were rawestandin? Yê bi dawî were. Gerek ew heyanî şeşa be yanî niha were sekinandin. Sekinandin û derî were sekinandin. Ew xelkê Libnanê jî taban ê Tarabus wek niha gotî li sekinîne. Em hêvîne tu bêr derbas nebe. Hikûmetê Libnanê tadel ne li wan kir ne li wan kir xwestin nû çênebin alên nîzam rejîmê dînan suretên Reis Cumhur Beşar el Esed dînan nexwestin kes rake. Wan li dawiyê suretên alayê Libnanê rakirin yanî nokî ji temwîh bû. Taban dîsa li wan dan û pir makîne hat şekistandin û pir çîre hate tadekirin. Birêz Mistefa em dixwazin li ser hejmarê rawestin. Tu dibêje gerek niha proseya dengdanê were rawestandin. Li gor zanyariyên ber destê te, hejmara kesên ku berê xwe dane sindoqên dengdanê û dengê xwe didin, hejmar çi qase ye? Tu fişar li wan em bêjin penaberên Sûriyên ku Libnanê dimînin li wan tê kirin heta ku dengê xwe bidin rejîma Sûriyê? Belê li Yan bi razîbûna xwe berê xwe didin sindoqê dengdanê? Belê belê. Belê niha cina gotin ino gef hebûn ino xelk here lê me bi cediyeti me nedît yanî meselen wek qulbeyê Libnanê gotin hin gef li ser Sûriya hene ya ez jî li wir min tu gef nehat li ser min kirin bes me dibîstin yanî ge herin ew jî Sûrî ditirsin ditirsin em herin em herin ew xîta ew xîtaba axaftina Semîr Caca yanî rast bê vana vegerîn Sûriyê yan jî em venegerin xeterîn din li ser me hebe ev carê ew yanî me beyne kemaşê me mabîna em herin lê em nerin lê kêm çûn yanî gelek kêm çûn hilbijartinê yanî meselen li Sûriyê teqrîben dibê Sûrî nazihê penaberên Sûriyê Libnanê nêzîkî milyonek kes heye yanî ên naxib ne kêmtirî 300,000 heye ên ez bawer nakim ku 10,000 çûbin neçûn yanî gelek hindik çûn. Belê. Baş. Ew ew kesên ku rû li sindoqê dengdanê kirin xelkên kîjan bajar û bajarokên Sûrî bûn birêz eger zanyarî li ber destê te hebe? Bi Xwedê mamosteyê hêja li hemî bajarê li Humsê jî ê Humsê jî hebûn ê Helebê jî hebûn ê Idlibê jî hebûn lê di ciyê yanî di ya dest şoreş dest pê kirî gelek hindik çûn yanî mesela Humsê gelek hindik çûn. Idlibê gelek hindik çûn. Yani ji hemî deverên Sûriyê çûn. Lê gelek hindik bûn. Bes yani meselen ê Kurd gelek yani hindik çûn. Yani Kurd 5% neçûn. 5% neçûn hilbijartinê. Belê. Gelekî spas ji bo mêvanê me Mistefa Şêxo çalakvan îro mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spas li ser amadebûna te û zanyariyên ku te da me.